Kêfxweş bûm îro heval mêvanê me ne li ser axa welatê. Ez ji erebî dibêjim şukran, ehlen we sehlen û bi tirkî jî dibêjim hoş geldin, çok teşekurler. Me kurd me zimanê Em fêrî zimanê tirkî bûn lê me çandek nas kir, me civakek nas kir bi vî zimanî. Me zimanê erebî jî xwend û me bi zimanê erebî em fêr bûn, me civakek nas kir, me çandek nas kir. Û belkî gelek zimanê din jî hene. Me zimanê gelekan nexwendiyê lê fermî me va zimana xwendine. Ema va zimano re zimanê kurdî jî hebû. Em hêvî dikin û me hêvî dikir em jiyanekî hevbeş, jiyanek hiqûqî, edalet, wekhevî tê de heba. Me bi hev re tekoşînekî pir mezin daye meşandin û me berxwedanekî pir mezin jî kir. Armanc jî ew e ku şîrîkatiyekî rast li gorî exlaqên civakî, edalet tê de hebe, hiqûq tê de hebe. Me li ser vê esasî ev tekoşîna kir, ev xebata da meşandin û ew jî zimanê me nas bikin. Zimanê kurdî bixwînin, zimanek fermî be, were qebûlkirin, baş û kûr çanda me, exlaqa me, civakbûna me nas bikin.